Di salvegera Heştêmîna bombebarana atomî Hîroşîmayê. Bi hezaran kes, di nav de rayedar, dîplomat û kesên rizgarbûyî, di pêncê Tebaxê de li ber siya qubeya hilweşiyayî îkonîk bajêr kombunda, ku kêliyek bêdengiyê bigirin. Ji bo sedûçil hezar kesên ku di şeşê Tebaxa hezarûnehsedûçilû pêncan de di çirkeyekê de winda bûn. Sê roj piştî Hîroşîmayê, dora Nagasakiye bû. Hefte hezar mîrî. Çend roj şunda, teslim bûna Japonyayê nîşana daviya Şerê Cîhanê duyemîn bû. Lê ji bo rizgarbûyan, trajedî ket bidawî nebû. Laş şevîtîn, nifş bi zîrara genetikî dijin. û bêdengiyek ku carinan siyasî, carinan dîplomatîk, carinan jî tenê bêxem bû. Ji bo rizgarbûyan, ku temene vanê navînî niha ji 86 salî derbastî be, ev roj hîşyariyek e. Hîşyariyek li ser cîhanek ku carekê din dikeve nav lepen çekên atomî.